Lihevhatina stratejî navbera Partî û Yeketî maye yan jî nemaye? Ev pirsyar e ku berpirsên Parta Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê bersivên cuda bo hene. Lihevhatina nû ya Tevgera Goran û Yeketî gelek bersiva pirsyarê girantir kiriye. Heya niha Partî û Yeketî çi ji wan hilweşandina lihevhatinê neragihandiye. Lê bi kêmî di sala 2013 de pabendbûna wiha bê lihevhatinê nehatiye dîtin. Bi taybet ku piştî hilbijartina parlemanî her du aliyan girîngtirîn xalên lihevhatinê binpê kirin ku piştgirdarî kirinibû di hilbijartinê bi du lîstên cuda û pişt re pêkanîna yek fraksiyona hevbeş di parlemanî de. Piştî civîna Partî û Yeketiyê ku roja Yekşembî li bajarê Hewlêrê hat lidarxistin ku yekem civîna wan du aliyan bû piştî lihevhatina Goran û Yeketî, Mehmûd Mihemed endamê Mekteba Siyasî ya Partî ragihand di civînê de pabendbûna xwe bi lihevhatina stratejî têkeskirîne. Ev jî demekî de ye roja 18 meha Eyarê Partî dê bernamekê de sebaret bi lihevhatina Yeketî û Goran rexne li Yeketî girtin ku bê berçavwergirtina lihevhatina stratejî navbera wan lihevhatin li gel Goran de encam de ye. Lihevhatina stratejiya Partî û Yeketî roja 27 Temûza sala 2007 ji aliyê Talabanî û Barzanî ve hat îmzakirin. Lihevhatin têkestî kirin bû li ser hevbeşiya wan du aliyan di hikûmeta Herêmê û Bexda de. Bilinda cîbicîkirina vê lihevhatinê jî bê nerîna alîgirên Partî di sala 2009 de bû. Demekî ku bi sedema cudabûna Goran li hilbijartina Parlemanê Kurdistanê rêja dengên Yeketî bû zêdetir ji nîvê kêm kirin. Lê zêdebarî wê yekê jî bi sedema lihevhatina Partî û Yeketî bê lîstekê dabezîn û hejmara kursiyên parlemanê û postên hikûmetê nîv bi nîv navbera xwe parve kirin. Egerçê dê çend salên piştî wêkê Partî hêdî hêdî pişkêne postên Yeketî li Bexda û Herêmê kêm kirin. Ta radeyekî hev awa kir li gel hejmara deng û kursiyên Yeketî. Lê lihevhatin di sala 2013 de hat helawîstin. Yeketî bi lîsta cuda beşdarî di hilbijartina Parlemanê Kurdistanê de kir. Û Partî jî ku serkeftî yekemê hilbijartinan bû. Berî Yeketî li gel Goran lihevhatin pêk anî û kabîna heştê îmza kirin. Tişrîna yekema sala 2014 Partî û Yeketî biryar dan di heyama mehekê de li gorî qonaxê lihevhatina stratejî navbera wan nû bikin û ser û nû îmza bikin. Lê heya niha lihevhatin nehatiye nûkirin. Piştî ku bi sedema pirsa Serokatiya Herêmê di meha ava sala 2015 de krîza siyasî li herêmê serhilda û bi wê sedemê parleman hat jikarxistin û hikûmet jî ta radeyekî îflîj bû û zorbeya çavdêr û tenanet beşek ji berpirsên Partî û Yeketî li cem wan wiha bû Yeketî ew hêzê ye ku bo çareserkirina krîza siyasî herêmê dikare rolê navbijwaniyê navbera Goran û Partî de bigerîtin. Lê di niha de piştî lihevhatina siyasî digel Goran heya radeyekî Yeketî ew rola yê navbijwaniyê li dest de ye. Lê bê wî haletî jî heya niha çêdibe Yeketî di nav Goran û Partî de take hêz bîtin ku bikare rolê êk alîker bîtin bo derbaskirina herêmê lê rawestandina siyasî. Lê rewangeha Partî û tenanet beşek ji berpirsên Yeketî. Yeketî demekî dikare vî rolî êk alî biketin ku lihevhatina stratejî li gel Partî nû biketin. Lê bo vê yekê jî Yeketî arîşe heye nabe naveroka nûkirina lihevhatina stratejî bê corekî bîtin ku berovajiya naveroka lihevhatina siyasî bîtin li gel Goran. Bi taybet lihevhatin li gel Goran nû ye û germtir e. Goran û Partî bo aseykirina rewşa herêmê heya niha li ser mercên xwe rij de. Ewa ji Yeketî tête dîtin navbera her du aliyan û du lihevhatina asê maye. Lê giraniya zêdetir li cem lihevhatina li gel Goran de ye. Lê ev jî metirsiya wê yekê lê tête kirin eger bêt û Partî mil nedet bo daxwazên hevbeşên Goran û Yeketî rewş bo arastekî biçitin ku Partî dê bernamekê de 18 Eyarê bo vegerandina bo rewşa nexwestiya caran navbiriye. Wate vegeriyan bo qonaxa du îdareyî. Di vê navbijwaniyê de pirsyar ew e aya Yeketî dikare di heyama dahatî de bi lihevhatinê li gel Partî bê corekî li coran hevsengê navbera Partî û Goran de rabigirît ku ev e ew rol e ku Partî li Yeketî çaverê diket yan jî ew Yeketî zêdetir li xema wê yekê de ye. Bi sedema lihevhatinê li gel Goran zêdetir ew hevsengî ya hêzê li gel Partî rêk bixîtin. Ku çendîn sal e têk çûye. Wate ev axiftina bê te dî ku Newşirwan Mistefa roja duşembî bi endamên civata hizba xwe gotiye. Goran û Yeketî hevsengiya hêzê bi awayekê yasayî û aştiyane li Kurdistanê serrast bikin.